Ji navenda nûçeyên Orient News bultena Kurdî var baş. YPG û piştî rizgarkirina bajarê Hesekê ji çeteyên DAIŞ'ê berê xwe dide bajaroka Şedadê û taxên bajêr dide rejîma Sûrî. Îran dixwaze Barzanî ser kursiyê xwe bimîne û Netewên Yekbûyî daxwaza rizgarkirina keç û jinên Êzidî dike. Di heyama şerê PKK û Tirkiyê de kuştina pênce leşgerî li Medyatê û Washington dibêje dive PKK û dewleta Tirkiyê dev ji şer berdin. Li Çiyayê Ebdulezîzê li Hesekê çekdarên DAIŞ'ê êrîşî şervanên Yekîneyên Parastina Gel YPG kirin lê êrîşa wan hate têkbirîn û çar çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Li gorî nûçegihanê me da diyarkirin ku duh çekdarên DAIŞ'ê li Çiyayê Ebdulezîzê êrîşî hêzên YPG kirin lê şervanên YPG berseva wan da û di encamê de kêmanî çar çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin û çekdarên din jî reviyan. Li gorî zaneyariyên YPG dest dayîne ser hinek alavên leşgerî yên çekdarên DAIŞ'ê. Piştî 39 rojan ji şer û pevçûnên giran li bajarê Hesekê ku rêxistina DAIŞ'ê li ser sê eniyan êrîş dikir, di 24 demjimêrên borî de hêzên YPG beşê mezin ji Hesekê kontrol kir. Bi taybetî taxên başûr mîna taxa Neşwa Rojava, Vêlat û Hoşilbe'r û rejîm di çargoşeya ewlekariyê de maye. Nûçegihanê me li Hesekê Homan Cezîrî seredana taxên başûr kir û ev rapor ji me re amade kir. Piştî şerekî dijwar di bajarê Hesekê de bo demek dirêj li gel xerakirin û koçberiya bi hezaran, bi taybet li taxên başûrî bajêr, niha hêzên YPG'ê beşê herî mezin ji bajêr kontrol dikin û çeteyên DAIŞ'ê zêdeyî sê kîlometran dûrî bajêr dikevin. Mefreq Sedîq berê bi heya bigihe bi megafê bi heya xeta biçe panorama miheta kara bi qompîle destê rejîmê de bû. Piştî DAIŞ kete hundir de bi Mefreq Sedîq bigire bi heya bê bigihe panorama miheta kara bi qompîle hêzê me yê YPG'ê rizgar kir. We wê gavê de em vê derê hakîm in, xeta herê esasî mintiqê Hesekê yê herê bilind, cihên herê stratejîk niha destê me YPG'ê de ne. Eniyên şer yên herî dijwar li taxên Başûr rû didan. Di dema şikestina hêzên rejîmê li wan deveran û bi pêşketina DAIŞ'ê, hêzên YPG'ê eniyên şer li başûrî bajêr vekirin û di encamê de Neşwa Rojava û taxa Vêlat ta bi navçeya Panorama ket bin kontrola YPG'ê. Û şerê herî dawî di taxa Hoşilbair de çêbû, ta ku bajar bi tevahî ji DAIŞ'ê hat paqijkirin. Me Neşwa rizgar kir, piştre em hatin milê Sekin Şebabî de, me ew jî rizgar kir. Me derebasî Hoşilbair wana bûn, Heyî Zuhûr e jê re dibêjin, heya Panorama. Me giş rizgar kir. Em jî li vê derê ne. Em ji bo parastinê li vê derê ne. Ji bo êrîşên wan em hazir in û amade ne ku êrîş bikin em jî bikaribin wan bişkînin. Di heman demê de Fermandariya Giştî ya YPG'ê û di riya kongrekî çapemenî re ragihand ku Hesekê bi tevahî di kontrola YPG'ê de ye, ji bilî çargoşeya ewlekarî û taxa Neşwa Rojhilat û Xiwêran ku hêzên rejîmê wan navçeyan kontrol dikin. Taybî pir herêm ji destê wan hatin girtin yanî ê rejîmê de. Yanî em karin bêjin sedî anan 95 ya da 85 anan bêjin destê me de ye. Cihên ku rejîmê girtiye wê rejîm ji xwe wê wek xetekî xwe yê parastinê çêbike. Cihê ku me girtiye em ê xetê xwe yê parastinê çêbikin. 39 roj in û bajarê Hesekê di şerekî giran de derbas dibû ku di encamê de gelek mal û avahî li taxên başûr hatin rûxandin. Ta demjimêrên dawî ku bi awayekî fermî rizgarkirina Hesekê ji aliyê YPG'ê ve hat ragihandin. Homen Cezîrî Orient News, Hesekê. Hêza rejîma Sûrî vedigerin hîn taxên bajarê Hesekê yên ku YPG ji destê çekdarên DAIŞ'ê derxistibûn. Çavkaniyekî taybet ji nava bajarê Hesekê da zanîn ku hêzên hikûmeta Sûriyê hêdî hêdî destê xwe dide ser tevahiya bajarê Hesekê û hîn YPG ber bi devera El Holê ve diçe. Çavkanî her wiha got ku di nav çend rojên borî de hêzên asayîşên kantona Cezîrê derdora 1000 xort girtiye û birine kampên rahînankirina leşgerî bi gotina çavkanî ku ev xort têne amadekirin da ku bi hevahengî li gel hêzên hikûmeta Sûrî êrîşî devera Şedadê ya di bin kontrola DAIŞ'ê de bikin. Heman çavkanî aşkere kir ku niha li devera Til Birak û derdora wê ku YPG ji destê DAIŞ'ê derxistibû, xalên kontrolê yên îstîxbaratan leşgerî yên hikûmeta Sûrî û yên YPG bi cîh girtine. Koçberî bû parê welatiyên Hesekê cî û piştî rêzgarkirina bajêr gelek welatî ku malên wan hatine wêrankirin û di dibistan û gulistan de de dijîn tiştê li ser pêşeroja wan nizanin û bi hêvî ne ku di demeke nêzik de vegerin malên xwe. Piştî ku Yekîneyên Parastina Gel YPG rêzgarkirina bajarê Hesekê ji rêxistina DAIŞ'ê ragihandin, hîn koçberên bajêr di metirsiya gefên DAIŞ'ê de dijîn û koçberên ku malên wan hatine wêrankirin di dibistanên bajêr de dijîn û pêşeroja wan winda ye û her malbatek ji wan koçberan dîrokeke wan heye û hin ji wan koçberan dane diyarkirin ku wan mirin bi çavê xwe dîtin û derdora 37 rojan bê xwarin dijîn û anîne ziman ku ew ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê ve hatibûne dorpêçkirin û hin ji wan jî dane zanîn ku tangên DAIŞ'ê li nêzîkî wan bûn û nikarîbûn derkevin û malên wan bûbûne zindan ji wan re. Her wiha welatiyekî ji bajarê Hesekê bi navê Hemîd Bedr El Wase da diyarkirin ku rêxistina DAIŞ'ê zarokan berî bavan dikuje û ti dilovanî di dilê wan de tune ye. Rêxistina DAIŞ ya teror ti rehme li cem tune ye. Zarokan û zilamên temenmezin dikujin. Gunehên me ji vê yekê çi ye? Me ti têkilî di welatê we de nekirine. Xwedê bi me re ye û wê me serkeftin bike. Di heman demê de hîn hejmareke mezin ji wan koçberan ku di dibistan û gulîstanan de dijîn, pêşeroja wan ne diyar e û lê bandî alîkariyan e da ku vegerin malên xwe û ne tenê welatiyên Hesekê li wan dibistana koçber bûne, hin ji welatiyên Sirînê jî li wir bi cih bûne û welatiyekî da diyarkirin ku ew ji Sirînê derketin ji ber gef û zilma DAIŞ'ê reviyan û anî ziman ku rêxistina DAIŞ'ê di firotina jinan de berdewam e. Rêxistina DAIŞ'ê karê wê firotina jinan bû û ez welatiyek ji bajarokê Sirînê bûm yê ku nêzî DAIŞ'ê bû. Lê wan nikarîbû bigihana me ji ber rêbend gelek di navbera me de hebûn û her kes ji me niha ji DAIŞ'ê tê xwestin. Ev bêtirî du salan bi ser damezrandina DAIŞ'ê ve derbas bûye û ji destpêka wê ve gefan li welatiyan dike û ku derbasî çi navçeyê dibe, koçberî, talanî, kuştin li wan deveran çêdike wek ku li bajarê Kobanî û Hesekê û gelek bajarên din li Sûriyê û Iraqê. Dîsa li Çiyayê Ebdulezîzê jêderên ji YPG diyar kirin ku çekdarên DAIŞ'ê êrîşî gundê Bedî kirin û agir berdan malên welatiyan. Li ser heman babetê hîn aliyên bi ser rêxistina DAIŞ'ê ve diyar kirin ku malên welatiyan ji hêla YPG'ê ve hatine şewitandin. Lê YPG ev nûçe derewîn bi nav kir û diyar kir ku ew alîgirên DAIŞ'ê ne û dixwazin rûyê YPG reş bikin. Gundê Bedî yê herêma Til Temirê ye û niha di bin kontrola hêzên YPG de ye. Hate zanîn ku di çend rojên borî de şandên Îranî li gel berpirsên YNK û Goran kombûn. Ji wan re diyar kirine ku Îran dixwaze ku bi vê pêvajoyê de Mesûd Barzanî wek seromê Herêma Kurdistanê li ser kursiya xwe bimîne. Derbarî mijarê de berpirsê peywendiyên derve yê PDK Ehmed Kanî ragihand ku Îran û Tirkiye naxwazin di vê serdemê de Barzanî ji kursiya xwe dûr bibe. Kanî got ku Barzanî bo rûbirûkirina pêvajoyên tengav de xwedan ezmûn e, bi tev ve yek e, dixwazin mafê gelê xwe dike. Gotinên wî li Washington çê dibin, li Enqera û li Tehranê jî ew in. Lewma welatên herêmê ew nas dikin û dizanin ku ew hebûna wî bo aramiya Kurdistanê û welatên din jî girîng e. Endamekî Serkirdeyê Yekgirtiya Îslamî ya Kurdistanê ragihand ku her çar parçeyên Başûrê Kurdistanê, YNK, Tevgera Goran, Komela Îslamî û Yeketiya Îslamî erêyek xwe ya danîne ser bo ku Mesûd Barzanî du salê din wek Serokê Herêmê Kurdistanê bimîne. Ebûbekir Elî, endamê Serkirdeyê Yeketiya Îslamî ya Kurdistanê li ser malpera xwe ya Facebookê ragihand ku her çar hêzên siyasî. Razî ne ku Barzanî heta dawiya xuleka parlamentoyê li ser erêkirina xwe bimîne. Wî berpirsî wiha got, Razîbûna aliyên siyasî li ser dirêjkirina dema seroketiya Barzanî bo du salan li hember razîbûna pdk li ser guhertina siyasî, hilbijartina serok ji aliyê xwe ve bo hilbijartineke wî ji aliyê parlamentoyê ve. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî diyar kir ku karîseta Şengalê yek ji wan karîsetên mezin e ku bi ser Kurdan de hatiye. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ragihand ku dê tolê ji wan kesên bistînin ku li hember gelê Kurd tewan pêk anîne. Barzanî da xuyakirin ku bo azadkirina Şengalê jî bernameyekî berfireh hatiye amadekirin. Roja Şemiyê yekî heştana îsal li bajarê Silêmaniyê galaya senfoniyê bo hunermend Dilşad Seîd li ser Şengalê û Pêşmergeya saz kiriye hate lidarxistin û duh roja Yekşemê jî li Hewlêrê hate lidarxistin û duh roja Sisî Tebaxê jî li bajarê Duhokê jî hate pêşkêşkirin. Ev sîmonî li ser qehremaniya Pêşmerge û Babalata Şengalê ku yek sal bi ser wê de derbas bû, bi beşdarbûna hunermendên Kurd ên navdar wek Hesen Şerîf, Diyar, Çobî û hejmareke din hatiye tomarkirin. Netewên Yekbûyî di yekemîn salvegera Babalata Şengalê de daxwaza rêzgarkirina keç û jinên Êzidî yên di bin destên DAIŞ'ê de dike û dibêje, hinek ji tawanên DAIŞ'ê ku li dijî sivîlan pêk anîne tawanên şer in. Şanda Netewên Yekbûyî li Iraqê û di daxuyaniyekê de stratejiya DAIŞ'ê ji navbirîna komelgeha bi temamî li ser bingeha netewî û baweriya olî şermezar dike. Nûnerê Sekreterê Netewên Yekbûyî li Iraqê Yan Kobîç di wê daxuyaniyê de ragihand ku bobaleta DAIŞ'ê cihên dilgiraniyê ne, Bi taybetî tiştê ku anîne ser jin û keç û zarokên ku bi hovana kar li gel wan kirine. Yan Kobîç wiha got, Em daxwaz dikin ku keç û jinên Kurdên Êzidî ji destê DAIŞ'ê werin rêzgarkirin ku têne kirîn û têne firotan. Ev salek bi ser komkujiya Şengalê de derbas dibe. Şengal war û wargehên ola Êzdî û Êzdiyan e. Bi hezaran salane Kurdên Êzdî di şer û cenga xwe de, her wisa aştî, huner û helbestên xwe de, navê Şengalê bi şanazî vedibêjin. Lê di şeva di dosisiyê tebaxa borî de, DAIŞ êrîşa herî mezin di dîroka Êzdiyan de, berda ser bajarê Şengalê. Di wê rojê de piştî ku hêzên ku Şengal diparastin, şikestin û paşve vekişiyan. Di encam de tirsek mezin ji pêşeroja tarî û reş kete dilê sivîlan. Karwanên dirjên ji xelkên bêguneh ber bi Çiyayê Şengalê ve reviyan, ji bo ku xwe ji mirinê parastin bikin. Lê çekdarên DAIŞ'ê gelek bi lez gihane bajarê Şengalê û dest bi kuştin, talan û revandin û destdirêjiyan li ser jinan kirin. Karên çekdarên DAIŞ'ê yên qirêj bi lezgînî di nava xelk û medyayê de belav dibû. Ji bilî wan 72 fermanên ku di dîroka bi serê Êzdiyan de hatiye, di vê êrişê de fermana 73 çêbû. Di vê êrişê de ta niha li gorî amûrên fermî nêzî 6000 Êzdî di nava şehîd û winda hene. Ji bilî bi hezaran koçberî navxweyê Kurdistanê û yên ber bi Ewropayê ve koçber bûne. Li serê Çiyayê Şengalê zarokên Êzdiyan ji tîn birçîbûn û serma dimirin. Her wisa kal û nexweş jî ji nebûna pêwistiya bijîşkî û dermanan û xwarinê, dimirin. Û hejmarek mezin ji ciwan û şervanên Êzdiyan li derdora Çiyayê Şengalê ku bi revaniya xelkên sivîl ji rêxistina DAIŞ'ê dikirin gelek ji wan şehîd bûn. Lê xelkên sivîl û şengaliyên ku nikarîbûn canê xwe xilas bikin û ber bi çiya ve birevin, DAIŞ zilam û ciwanên Êzdiyan bi kom dikuştin, wek komkujiya gundê Kojo û gelek gundên din. Çekdarên DAIŞ'ê jin û keç revandin li jêr navê Sebayel Xezo, destdirêjî kirin ser jin û keçan û ew di bazarên li Mûsil, Reqa û gelek bajarên din de difirotin. Ev salek bi ser êrîşa DAIŞ'ê bi ser Şengalê ve derbas dibe û hîn bi hezaran keç û jin winda mane. Belê temaşevan hêja ji bo rawestandinê ser bobalata Şengalê aniha em berê xwe bidin wî bajarî an li gel me ye Birêz Qasim Şeşo fermandarê Pêşmergeyên Şengalê. Birêz Qasim tu bi xêr hatî vê bultenê di serî de dixwazim ji te nas bikim. Piştî derbasbûna salekê li ser va bobalata herî mezin ku dîroka Kurdan de nirxandina we li ser vê yekê çi ye? Belê li Şingalê û Şerfedîn li hemî li Kurdistanê li Ewropa ew roja reş bîranîn anîn. Hemî xortê Êzidiya soz da ku enew ew ew tu cara vê rojê ji bîr nekin û vê vê heyfê li dilê van dijminê di hovana ê di kafir de nehêlin. Weke hûn hemî zanin evana bi hezara keç û jinê di me birin û êxsîr kirin ev li tarîxa beşeriyê nebû. Bi hezara ji me kuştin bi kombûn yanî heke ez bêjim heke xelkê rast e silahekî gelekî bêxêrî destê me de bû. Bes silahê wan qewî hebû, muderrahê wan hebûn, hette barê wan hebûn, her tiştê wan hebû. Heke xelkê me zanîbû ew wehş in û bi vê şêwey wehşaniyê bên, heke van silahan jî diman heta hemî nekuştin wan ku ti tirkan jiyê xwe nedan. Lakin gotin heke êkî teslîm bê ev tişt nîne, diyar e van dîn, eqîde, mebde ji wan re nebû. Belê birêz Qasim li heman babetê jî dixwazim tiştekî din canebê wan nas bikim gelo Ev babalata hana êş û bi toj û piştî salekê gelo karîbû nêrînên Kurd yên siyasî bigihînine hev û hêzên Kurdistanî yek parçe bike? Min baş fam nekir, kerem gay dubare pê Belê ez ê careke din ji te re dubare bikim. Gelo piştî va babalata ku a toj û a talan ku li ser Kurdên Êzidî hatine, gelo ev babalat karîbû bibe bûyerek û sedemek ku Kurdistanî gişkî bi yek bin? Em hêvîdar în lê pa mişkile heta niha jî karîteyek vê meztir ji serê Kurdên me hatine. Lê pa mixabin malxerabûna me Kurdan wê kirine em nabîne destek, em nabîne dilik, em hesa ê ku dî nakîn. Her yekî ji me bi cihatekî siyasî de baz dide em xwe nakîne destekî. Gelek hêviya min ji hemû Kurda û hemû siyasetvanê Kurda re heye li her çar parçeyên Kurda ku bibine yek dest û yek dil. Û yek bed ji bo xelbeta Kurd û Kurdistanê. Da Kurdistana xwe li her çar parçe karibin rojkê azad bikin. Hêviya me hemiya ew e. Belê birêz Qasim di demên borî de berê hinek cudahî hebû ji Kurdên Êzîdî û ji Kurdên din. Gelo niha jî Kurdên me dibêjin em hemû Êzîdî ne. Ev tê wateya moraleke pêle bilind ji aliyê we ve. Hûn çawa li vê yekê dinêrin? Wala nerîna me em sopaşa wan kîn we ve heqîqet a. Eger Eger cenabê Serok Mesûd Barzanî dibêje Kurdê rast in hemû Êzdî ne. Eger cenabê Îmam Celal Xwedê şefa xêrê jê bişîne. Eke cenabê Ocalan in wextî de yanî hîç ferq û cudabûn nekîne. Qaîdê me yên mezin hîç ferq û cudabûna nakin. Hêvîdarên êd kiçik jî li pê rêya wan ben, li pê vî fehmî û aqilî de ben ku enû ferqabûn di nêva Kurda ew nebe. Rast e em wekû Êzdî ferqa me wan çi ye? Ewan li kokê de hemû jî zanin, hemû jî berê weke vê fermanê Êzidî bûn, çûna ev van weke ber feran bisilman bûn. Bes em li tenê ser dînê xwe mane, lê dîsa em birayê ku din e. Ê me me wan dîn negore, wan bes dîn gore. Her tim her yekî me ser dînê xwe em birayê ku in, ferqa me yên hemû Kurd în û ev teedona heqîya li me hemiya bê ji bo em Kurd in e. Ji ber vê yekê çima gelo di dewleteke erebî tenî Di pîşê de ne nîv melyon nebûn yan melyonek nebû çima dewletê wan çêbûn. Ji ber çilê kewran kurdî û zimanê me nê wan e 40 50 melyon 60 melyon kurd heta niha me dewlet nîne. Belê birêz Qasim belê ji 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 li ser mijara ew girtiyên ku niha hîn dilgirtî ne li ba çekdarên DAIŞ'ê gelo ti xebat ti kar dibe niha nêzî 5000 nav li ba DAIŞ'ê tanha girtiye çi jin çi zarok. Li ser vê helwestê gelo karê we çi ye? Xwedê karê me hema Êzdiya û dostên Êzdiya û ehzabê me Kurdî her kî li alê xwe re wî xebat dike dika, her kî wî li alê xwe re xebat dike dika. Ev rêya para, ev terîqkê, ev rêya hevalekî, ev rêya dostekî her madekî çend dika tînîn. Xêra vê terîqê nîna. Wî ticaretê bi ser tiştê me de kirîn, kûçikiya kirîn, vêca ya para jî bû nadin. Li alê din jî bo zanîna her kesekî xelkekî çaverdêr bû wextê Eyda Remezanê de hat. Digot belkî yekî li hefsê de bê, yekî li êxsêrîkê bê rehm pê bê kirin. Destê bisilmane de dê rehmê lê kin. Li vê Eyda Remezanê bedêla zikatê bidin, bedêla xêrata bikin, keç û jinê me hediyê ku did kirin. Ev li ti dîn û qanûna de ne meşiye û nebûye. Li Eyda xwe Remezanê keç û jinê me hediyê ku di bikin. Yanî ev tiştekî gelekî bi zehmet e tarîxê. Ez nizanim dinya alim çi dike, çima dike rakore li tijahê me. Rast e behsê me tê kirin. Ez ne duristî. Ez li wê bahrê de me. Heke Welatê Mutehîd el Amerîkî ya, Umel Mutehîda, Ewropa heke bibin xilalên. 48 saetî dî yek DAIŞ'ê Iraqê de nayên. Sebeba çi em Êzdî em kevintirîn dîn û kêmtirîn milet li alemê em kirine zehiya vî irhabê hovane bêexlaq. Em bi tenê kirine zehî. Belê ji bo çi el Amerîka, Ewropa, dinya nikarî vî hovanî ji minteqê me derêxê. Mixabin yanî ev jî heyre em çi bêjin em nizanin. Belê. Belê ji Şengalê Qasim Şeşo fermandarê Pêşmergeyên Şengalê gelek spas bo peywendiya we. Îro danê sibehê li gundê Arakoyê yê Şernaxê bombayeke bi zanekirî li leşgerî li Tirkiyeyê teqiyaye û di bûyerê de destpêkê de sê leşger hatin kuştin û yek jî birîndar ket. Ajansa Anadolu diyar kir ku ew êrîş ji aliyê pkk ve hatiye kirin û ragihand ku piştî teqîna bombeyê gerîlayên pkk bi çekên jî êrîşî leşgeran kirine. Hate gotin ku piştî bûyerê operasyon hate destpêkirin. Di heyama şerê pkk û Tirkiyê de îro leşgerekî Tirk di encama teqîna mayînekê de hate kuştin û heşt kesên din jî birîndar ketin. Her wisa û li gorî hîn jêderên xwecehî ku îro li navçeya Medyatê ya girêdayê parêzgeha Merdînê ku dikeve başûrê rojhilatê Tirkiyê, leşgerekî Tirk di encama teqîna meydanî an a PKK'ê de hate kuştin û heşt kesên din jî birîndar ketine, bêy ku agahiyên bêhtir werin naskirin. Navenda Ragihandinê û Çapemeniyê ya HPG diyar kir ku di çalakiya dudî tebaxê de ya li hember Qereqola Kalûbergê ya girêdaya navçeya Bazîdê li Agirî di herî kêm de pênce leşgerên Tirkî hatine kuştin. Hêzên Parastina Gel HPG bi daxuyaniyeke de nivîskî ku wêneyek diyar kiriye ku hêza wan yên gerîla li hemberî Serhedê roja dudî tebaxê saet sê çalakiyeke berfireh pêk aniye. Ev çalakiya ku li hemberî qereqola Kalûbergerê hatiye lidarxistin, bi fedayetê de hatiye kirin. HPG got ku çalakî bi şêwaziya feyadarî û berfireh li hemberî qereqola Kalûbergê a girêdaya navçeya Bazîdê li Agirî hatiye lidarxistin, bi wesayîteke pênc ton teqemenî hatiye kirin. Şandê HDP yê ku ji bo lêkolînana bûyera gundê Zergelê yê Qendîlê pêk hatibû gihîşte Zaxoyê û li Başûrî Kurdistanê ye. Şanda HDP ku ji Parlamentorê Rihayê Osman Beydemir, Parlamentoyê Serterê Qedrî Yildirim, Parlamenterê Stenbolê Huda Kaya, Alîkarê Serokê Giştî yê HDP Namir Gur û Endamê Rêveberiya HDP Hatîca Altişîk pêk hatiye. Dê seredana gundê Zergelê yê bikin û bûyera kuştina sivîlan ji aliyê balafirên şer ên Tirkî ve lêkunîl bikin. Di tevgerê de texmîn heye ku şanda HDP bi rayedarên Herêma Kurdistanê re jî hevdîtinan pêk bînin. Berdevkê Wezareta Karên Derve yên Amerîka Mark Toner got ku dive pkk dest ji tundiyê berde û ji nû ve li gel hikûmeta Tirkiyê dest bi danûstandinan bike. Rojnamevanên pirsen êrîşên xwekujî ya pkk ku li Bayzîdê kiribûn û di encamê de du leşgerên miribûn û 24 leşger jî birîndar ketibûn kirin. Toner diyar kir ku êrîşên bi vî awayî tundetûjiyê gur dike û got ku dive em êrîş bi dawî bibin. Toner her wiha derbarî zirarên ku gihîştine xelkên sivîl jî axifî û da xuyakirin ku ew naxwazin navçeyên bi vî awayî bihbîsin û bi zirarî gihîştina xelkên sivîl Ji ber wê jî got ku dive dewleta Tirkiyê jî ji kiryarên wisa dûr bisekine. Ji bo rawestandinê li ser vê mijarê, mijara şerê pkk û hikûmeta Tirkiyê em niha berê xwe bidin bajarê mezin Amedê û li gel me yê nivîskar Omer Dilsoz. Birêz Omer tu bi xêr hatî vê bultenê gelo piştî hewqas şer û çend roj ne ku di navbera pkk û hikûmeta Tirkiyê de şer berdewam dibe. Gelo hîn alî behsa wê yekê dikin ku vegerin danûstandinan. Niha piştî hewqas kuştin û şer gelo texmîn heye ku careke din her du alî vegerin danûstandinê? Belê, ji xwe berê roj baş, berê her tiştî ez wiha bêjim, ev ev gengeşî yanî ev alozî belî bû, hêdî hêdî gav bi gav hat. Mesele biya min piştî amadekariya yanî piştî girê spî û pê de dewleta Tirkî ev armanc dabû ber xwe. Yanî zelal bû ku wê şerekî wisa pêk were, wê bike, wê êrîşekê bike. Ji ber ku. Ew şikestin ji bo wê gelekî şikestinekî mezin wek xeter ji bo xwe nirxand. Lê ji bo vê tew Amerîkayê daxwaza bikaranîna balafirgeha Încîrlîkê ya Edenê ji Tirkiyê kir. Tirkiye jî beramberî wê jê xwest ku hinek muhletê bide wê, hinek demekê bide wê ew jî operasyonekê bike ser kampên pkk û ev operasyon dan destpêkirin. Ev bi çend alî dikare bê ew kirin, bê nirxandin. Di serî de Tirkiye dixwaze bi vê şikestina xwe ya hilbijartinê ya li hemberî Kurda serketina HDP'ê çawa bêjim bi vê tola xwe bistîne û naxwaze hêza siyasî ya Kurd li Bakurê Kurdistanê gelekî xurt bibe û serî rake û daxwazê xwe zêde bilind bike. Dixwaze di bin kontrola wê de be, dixwaze hinekê zeîf bihêle. Li aliyê din pkk jî piştî ku dît bi rastî jî hêzeke mezin ya gel bi aliyê wê ve tê, xwebaweriya wê zêdetir bû û daxwazê xwe hinekê bilindtir kirin. Vê vê yekê ew pêvajoya heyî pê bi navê pêvajoya aştiyê xitiman têk bir. Belê. Birêz Omer, ez dixwazim tiştekî din jî ji te nas bikim gelo li bajarekî mezin wek Amedê gelo civaka Kurdî li ser vê yekê çi dibêje? Civak dixwaze şer berdewam bibe an vegerin danûstandinê? Wele her kes bendê ye ku her kes wisa difikire ku ev şer wê gelekî ne aj û gelekî ne kêş e. Belê. Yanî xuya ye, yanî ji her alî ve xuya ye ku ev ê nebe şerekî berfireh û dom dirêj. Xuya ye wê demekî kêm dîsa rûnin, wê dîsa baxivin, wê dîsa muzakere dest pê bikin. Ev ji bo yanî armanca vê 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 operasyonê ew e ku hêza Kurdan piştgirên HDP'ê hinekê qels bike. Lê bawer im wê bereva dosa xuya ye. Bi vê dixwaze ew reyên nijadperestan yên MHP'ê dîsa vegerin AKP'ê. Armancek jê ev e. Yanî ev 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 şer Şereke taktîkî ye û bi ya min ji bo hilbijartineke berwext e. Amadekariya wê têne kirin. Ne ne bawer im ku gelekî dirêj bibe. Di nav raya giştî û civaka Bakur de jî wisa tê axaftin. Kes êdî naxwaze zarokê wan rastî bên kuştin û dîsa şer û nexweşî û alozî bikeve welêt. Çimkî ev sê sal in hinekê aramî, aramiyeke kêm be jî çêbibû. Hinekê rehetî ketibû gund û bajêra. Însan naxwazin dîsa yanî rojên tarî û şer û nexweşiyê bibînin. Bele birêz Omer biborîne ji bo kurtbûna demê dema me bi te re dawî tê ji bajarê mezin ji Amedê nivîskar Omer Dilsoz gelek spas. Belê temaşevan hêja bulteneke biçûk em li we vegerin li benda me bin. Hemî alavên ragihandinê de. Di riya hemî alavên ragihandinê de em bi we re ne. Her nûçeyek gelek şiroveyan dide. Eger tu bixwaze nas bike ji li dora te çê dibe. Gulaliyanê Orient News, bajarê Girkêlegê. Se'dû Nisîn Orient News, Dirbêsiyê. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swêsra. Şêrwan Mele Brahîm Orient News, Hewlêr. Ciwan El Kurdî Orient News. Amûdê. Muhyedîn Îso, Orient News, Vienna. Ekrem Salih, Orient News, Hesekê. Ciwan Îbiş, Orient News, Efrîn. Îmad Kurd, Orient News, Qamişlo. Meksî Mila Îsa, Orient News, Berlîn. Welat Bekir, Orient News, ji Meydana Azadî li bajarê Kobanî. Bultena Kurdî di Orient News de. Yê ku bihîstiye. Ne wek yê ku dîtiye. YPG û piştî rizgarkirina bajarê Hesekê ji çeteyên DAIŞ'ê berê xwe dide bajarokê Şedadê û taxên bajêr dide rejîma Sûrî. Îran dixwaze Barzanî li ser kursiya xwe bimîne û Netewên Yekbûyî dixwaza rêzgarkirina keç û jinên Êzîdî dikin. Di heyama şerê pkk û Tirkiyê de kuştina pênc leşgerî li Medyatê û Washington dibêje dive pkk û dewleta Tirk dev ji şer berdin. Dubare silav. Berdevkê Koşka Spî Josh Earnest di daxuyaniyeke de ragihand ku hêza hevpeymaniya navnetewî hêzên dijberiyê perwerde kiriye û dê ew parastina wan jî bike. Her wisa û li gorî daxuyaniya Earnest ku ev yekemîn car e dê plana parastina hêzên dikberiyê pêk were û anî ziman ku ev piştgirî dê bi tenê bo hêzên ku şerê DAIŞ'ê dikin be. Sekreterê Wezaretê Karê Hundirîn yê welatê Polandayê Peter Stalist guh di raxwêneke de ragihandiye ku welatê wî amade ye ku 900 penaberên Sûrî yên ku li kampên Libnanê dijîn pêşwazî bike. Stinging da diyarkirin ku amadekariyên Polanda heye ku 2000 penaberên Sûrî ku 900 kesên ji cengê reviyane û hinek kesên din ku bi kesayetên gihana Îtalyayê werbigire û wê planekê bo vê yekê jî hazir bike. Li eniyên şer li seranserî herêmên Sûriyê duh Artêşa Azad li bajarê Zebedanî û li taxa Cober li Şamê bi dehan çekdarên rejîmê kuştin û li Laziqiyê çargoşeya ewlekariya rejîmê bi navbera bajêr de hatiye topbarankirin. Helwisa li Sehl el Gab li gundewarê Hemayê Artêşa El Feteh bi pêş ve diçe. Agahiyên bêhtir di vê raporê de. Li bajarê Zebedanî li Şamê ji vê sibehê de şerekî tund di navbera Artêşa Azad ji aliyekî de û rejîm û mîlîşeyên Hizbullah ji aliyekî din ve rû da li derdora bajar bi taybet nêzî rêbendên El Hikmê û El Îstîraha û li gorî nûçeyan gelek ziyanên madî û canî gihişte leşgerên rejîmê û mîlîşeyên Hizbullah ku bi dehan birîndar û kuştî ji wan ketin. Lewra rejîmê bi mûşek û tangan bi rengekî hovane êrîşî taxên bajar kir. Ji Zebedanî bi wir de li taxa Cober di nava Şamê de serbazekî rejîmê mezin û pênc çekdarên wî hatin kuştin li ser destê Artêşa Azad piştî teqandina rêbendeke rejîmê li rojhilatî taxê. Herwiha Artêşa Azad bi tangan bargehên rejîmê li derdora taxê topbaran kir û li gorî hin jêderan ji nava bajarê Şamê ji Orient News re ragihand ku du mûşekên Katyosha bi ser navendên ewlekariya rejîmê de ketin û di encamê de hejmarek birîndar û kuştî ji şebîheyên rejîmê ketin. Li bajarê Laziqiyê çalakvanan ragihandin ku doh nîvê şevê dengê teqînên xurt nêzî çarkoşeya ewlekariya rejîmê hat. Di encama armanckirina çarkoşeyê bi mûşekan ji hêla Artêşa Azad ve û li gorî heman çalakvanan ku hejmara kuştî û birîndaran nehate nasîn ji ber dorpêçkirina şebîheyên rejîmê ji wê deverê re. Di berdewamiya pêşketina Artêşa El Feteh di eniyên Sehl El Gab de ragihandina artêşê got ku 20 çekdarên rejîmê hatin kuştin û heşt birîndar ketin di encama armanckirina baseke wan li ser rêbenda El Behsayê. Herwiha Artêşa El Feteh bi mûşekên giran navçeyên Hemamiyat û Dêrim Herda topbaran kir, lê ji aliyê xwe de firokeyên rejîmê bi bermîlên teqîner deverên rêzgarkirî topbaran kirin û di encamê de şeş sivîl şehîd ketin, di nav wan de zarok û jin jî hebûn. Hin kesayetên diplomasî yên welatên Netewên Yekbûyî ragihandin ku Rêxistina Netewên Yekbûyî planek amade kiriye ku ta sala 2030 birçîbûn li hemî cîhanê dumahî bike û dê her sal bihayê vê planê 35 milyar dolarên Amerîkî xerc bike. Ji aliyê xwe ve Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Ban Ki-moon ragihand ku nîşana vê planê ew e ku bobaleta birçîbûnê di sala 2030 de li hemî welatên cîhanê bi dawî bike. Tê zanîn ku 993 welat di Rêxistinên Netewên Yekbûyî de endam in û dê ew bi sandûkekê bo berhevkirina pereyan ji vê planê re amade bikin. Li herêma Dêrikê li Nexweşxaneya Niştimanî ya Bajêr Rêxistina Bijîşkên Bê Sînor operasyonên cerahî bo jinên bi pereyan bê perex çêbikin. Her wisa û li gorî rêvebirên nexweşxaneyê ku di navê tîma bijîşkan de ên bê sînor dê bijîşkên jinan û zarokan hene û piraniya wan ji welatên bajarê Dêrikê ne. Tê zanîn ku Rêxistina Bijîşkên Bê Sînor ya Navnetewî alîkariya gelek navendên tenderustî wek bijîşkirina dermanan li Rojavayê Kurdistanê û kampa penaberan alîkar kiriye. Deriyê Sêmalka yê sînorî ku dikeve di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de piştî biryara Herêma Kurdistanê ku bi sedema pêla germê û bilindbûna rêjeya wê çar rojan deriyê Sîmalka were girtin îro hate vekirin. Her wisa piştî bi dawîbûna petlaya deriyê Sêmalka, tevgera bazirganiyê a çûnê hatiye sivîlan ji nû ve dest pê kir. Hêjayê bibîrxistinê ye ku bi hefteya borî de hîn navçeyên Herêma Kurdistanê û hîn bajarên Iraqê bi sedema bilindbûna germê bi betlana ta çar rojan hatiye standin. Di çarçoveya kampaniyê nûkirina taxên bajarê Dîrikê de Şaredariya Gel a bajarê Dîrikê kar û xebatên xwe yên qîrkirina riyan bajêr berdewam dike. Her wisa Şaredariya Dêrikê dest bi vê projeyê kir piştî ku Rêveberiya Herêmî û Şaredariyê biryar daye ku hemû şaredariyên herêma Cezîrê dest bi bûnekirina riyan ên bajêrên xwe bike, bi qîr bikin, ji ber ku welatiyên bajar gelek zehmetî di dema çûne û hatinê de dikişînin. Ev proje di bin çavdêriya endizyarên şaredariyê, endamên deste û kampaniyên Rojava yê xizmetguzariyê de bi rê ve diçe. Ji herêmên Kurdî me ev hejmara kurte nûçe û çalakî di vê raporê de ji ber re amade kirine, em bi hev re temaşe bikin. Li herêma Dêrikê Desteya Jinê ya Girêdayî Şaredariya Gel, pêşengeheke folklorî li navenda Diclê ya Çand û Kelepûrê vekir. Her wisa di vê pêşengehê de folklora kevin ya erebî, kurdî û xiristiyanî hate diyarkirin. Li Serêkaniyê Komeleya Jina Azad li Rojava semînarek li ser parastina nexweşiyên jinan li navenda Arî li dar xist û di vê semînarê de bi dehan jinên bajêr amade bûn. Li herêma Til Ebyed şaredariya gel û piştî ku xebatên gihandina avê li ser hemî kolanên bajêr bi dawî kir, îro dest bi kampaniya gihandina avê bo sivîlên gund û bajarên herêmê kir û ta niha av li şeş gundên başûrê bajêr hatiye belavkirin. Li herêma Efrînê Festîvala Hawar ya stranên folklorî ku di bin dûrişmeyên kelepûr di her malekê de û buhareke nû dest pê kiribû, di roja xwe ya çaran de berdewam dike. Her wisa di vê çalakiyê de bi dehan ji sivîlên ku li stranên folklorî guhdar dikin amade bûn. Li Qamişlo navenda Mîtanya ji nû avakirina civaka sivîl, çalakiyek di bin navê Dilxweşiya Zarokan nîşaname ye, bi beşdarbûna 300 zarokên bajêr li dar xist. Her wisa di vê çalakiyê de gelek rêxistinên alîkariyê û komeleyên muzîkê amade bûn. Di dawiya bultena me de dubarekirina sernûçeyan. YPG û piştî rizgarkirina bajarê Hesekê çeteyên DAIŞ'ê berê xwe dide bajarokê Şedadê û taxên bajêr dide rejîma Sûrî. Îro an Îran dixwaze Barzanî li ser kursiya xwe bimîne û Netewên Yekbûyî daxwaza rêzgarkirina keç û jinên Êzidî dike. Di heyama şerê pkk û Tirkiyê de kuştina pêncê leşgerî li Medyatê û Washington dibêje dive pkk û dewleta Tirk dev ji şer berdin. Belê temaşevan hêja li vir em gihîştin dawiya bultena xwe ya îro heta bultena siba her şad û bextewar. Selam ji xalê wergirtin peyam wergirtin peyam. Wan fêr kirim wana mezin wek mirîdek ji wan re mam ji wan re mam. Li Surdaş û li Baziyan şahid bû berde qareman. Beraberî Şêx Hefî bi xwên me nûsî ew dastan. Pêşmerge me, pêşmerge me. Pêşmerge me min soz dabû yan Kurdistan yan neman. Dengê Kurdistana rind.